Dewlet yonê hikûmet, hikûmet yonê desthilatî. Desthilatî yê ku destî xwe li hember zordaran radike, em ji wana re dibêjin desthilatî. Komik mirov li hevdi kom dibe, komik mirov li hevdi kom dibin û xwe didin hevdi ji bo ku li hember zordaran bisekinin. Xwestekê wê komê mirovan demê ku li hevdi kom dibin û xwe didin hevdi xwestekê wan çi ye? Xwestekê wan hewno dibînin ku di civakê de di nav milet de zordarî li kesî fiqare dibe. Îcar radibe wê kesna xwe didin hevdi. Û radibin li xwe digirin ku em ê welat biparizînin û em ê rêk û pêkno ji milet re çêbikin û em ê kesnê zordariyê dikin, kesnê diziyê dikin, kesnê nebaşiyê dikin, em ê wana ceza bikin. Îcar wê koma em nav lê dikin dewlet. Hikmet, desthilatî. Di nav civakê de miletî me Kurd pir vê gotinê bi kar tînin dibêjin em bê dewlet in. Demê dibêjin em bê dewlet in ne ku erdî xwe tune ye, ne ku bajarî xwe tune ye, ne ku milkî xwe tune ye. No. Milkî me heye. Erdî me heye û bajarnê me jî hene û sinorî me jî heye. Lê demê dibêjin ku em bê dewlet in yanê em bê kes in yanê em bê wê komê mirovan e. Em bê dewlet in yanê komik mirov tune ye ku xwe bidin hevdi û rêk û pêkan ji milet re çêbikin û sinorî Kurdistanê biparizînin û vê zordariyê ser me Kurdan rabikin, wê kes notine ne, ji ber wê yekê dibêje ku em bê dewlet in. Demê ku hûn dibîsin ku dibên em bê dewlet in yanê bilo di bolê we de bê ku bi te re dibêje em bê hikûmet in. Em bê desthilatî ne. Erdî me heye, milkî me heye, sinorî me jî heye. Îcar demê hîn gotinê bê dewlet dibîsin yanê bi te re bê em bê hikûmet in, bê desthilatî ne. Îcar komik mirov li hev kom dibin, li hev dicivin û xwe didin hevdi. Û li xwe digirin ku sinorî milet, sinorî dewletê biparizînin, sinorî milet biparizînin û kesnê nebaşiyê û neheqiyê bi mavî mirovan dikin, hewna ê wê bi karî rabin. Îcar niha dewlet li Efrînê tune ye. Vay em dibînin diz û çete li Efrînê tijî bînin. Îcar niha em hewcedariyê dewletê ne, yan em hewcedariyê hikmetê ne, yan em hewcedariyê desthilatiyê ne. Yan em hewcedariyê komik mirov in Ku komik mirov rabin xwe bidin hevde û xwestekê wan jî armancê wan jî ku sinorî bajarî me biparizînin û armancê wan daxwazê wan ku rêk û pêkan ji milet re çêbikin û xwestekê wana jî ku vê dizine û çetan ji Efrînê derxînin. Îcar heger hûn dixwazin dewlet çêbibe, dewlet kî ye? Dewlet ez û te ne. Dewlet yanê mirov in. Mirov xwe didin hevdi, nav li xwe dikin dewlet, hikmet, desthilatî. Desthilatî yanê î destî xwe radike. Dest hilatî, desthilatî yanê kesî ku destî xwe li hember zordaran radike, em ji wê kesina re dibêjin dewlet. Îcar niha artêşa rizgarkirina Kurd û Kurdistanê ava bikin û wên çetan û dizinan ji Efrînê û ji nav hemî erdê Kurdistanê derxînin û heva tiştik jî şer'î ye ji Xwedê de. Ji ber ku demê ku tu destî xwe radikî li hember zordaran. Ne ji xêrî nexto destê xwe radike. Zordarîk heye, neheqî heye, nebaşî heye, hetanî ku tu radibê li hember wan şer dike. Îcar dewlet yanê hikmet, hikmet yanê dest hilatî. Îcar destê xwe li hember wê dizinan wê çetinan rakin û artêşa rizgarkirina Kurd û Kurdistanê niha ava bikin û wên dizinan wê çetinan jî ji Efrînê û ji hemî erdê Kurdistanê derxînin.